Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, xwişk û birayê ezîz, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatine bernama xwe Bexçê Gule. Îro roj em behsa temînê dikin yan em bêjin sîgorta. Kurdê me go bin destê ereba de ne jê re dibêjin temîn û kurdê me go bin destê tirka wa de ne ji wa re tê jê re tê gotin sîgorta. Yanî wextê go tiştekî tey biha hebê te herê temînê bikê sîgorta bikê. Însan ji tebîetî wî ne, wextê ku tiştekî wî biha hebê, tiştekî wî bi qîmet hebê, berê xwe didê banqa, berê xwe didê van cihê ku dikaribê sîgorta vî tiştî lê bike yan temîna vî tiştî lê bike, vî tiştî temîn bike. Lê gelo ji însan re, ji zarokî wî re, ji zarokî wî bihatir heye? Kezeba wîna jê bihatir heye, xwîna wîna ev zarokê ku Xwedê Teala nîmet dane te ji wa bihatir heye. Heta niha însan tefkîr nabe ku temînekê, sîgortekê li ser zarokê xwe bike. Heke heta niha hûn tê de nefikirîne, we nekiriye, were ez û em herin em li erdê Quranê meyzekin. Em herine mektebê ka em meyzekin ka ev Qurana hay pîroz wê çawa zarokê me temîn bike, sîgorta bike. Heke we nekiriye, werin em bi hev re îro roj gula xwe em herine Benqa Quranê, Mekteba Quranê Sûretê Nîsa de ayeta niha em qistê xwe bidin. Demê ku Xwedê Teala di Qurana xwe yê pîroz de dibêje, Weliyexşe ellezîne lew terekû min xelfihim zurriyeten di'afen xafû eleyhim. Ev kesê ku ditirsin, xewfa wa heye ku piştî ku bimirin, piştî ku wefat bikin, zarokê wa yê biçûk hene ser wa ditirsin, ka bê ev zarokê hana wê çi bikin? Ya Rebî gerek çi bikin? Dê gerek qistê xwe bidin, werin sîgorta bikin, werin zarokê xwe temîn bikin. Ê erê em çi bikin? Qistê wê çi ne, çi pere ne? Perê wê gelek in, dibê na di şertê wê hene. Di qistê wê hene. Hûn va her du qista bidin, hûn ê zarokê xwe temîn bikin. Li banqê dinyayê wextê ku zêr ne te hebin, mal ne te hebin, her mehane tu mecbûrî qistê xwe bidê. Yan sale tu mecbûrî qistê xwe bidê. Di Quranê de ne wilo ye. Cem Xwedê ne wilo ye. Cem Xwedê di qistê wê hene. Ku tu va her du qista bidê, tu zarokê xwe sîgorta dikê, temîn dikê. Ya Rebî ew çi ne? Ya ewil divê felyettekullaha rabbehum. Ya di duaya Xwedayê me welyeqûlû qewlen sedîda. Demek ew kesê ku li ser zarokê xwe ditirsê, ew kesê ku dixwazê zarokê xwe temîn bike, sigorta wa çêbike, ber were benqa Quranê. Benga Quranê teqsîtê xwe bidê. Teqsîtê wî jî di do ne. Ya ewil felyettekullaha rabbehum. Teqwa yanî tê karibê nabeyna xwe û ew tiştê ku Xwedê Teala jê aciz e, ew tiştê ku Xwedê Teala jê nerazî ye, tu mîna perdekê deynê, tu hacizekê çêkê. Teqwa wek ku Îmamê Elî dibêjê, Et-teqwa hiyel-xewfu minel-celîl wel-emelu bit-tenzîl wel-rida bil-qelîl wel-îsti'dadu li-yewmir-rehîl. Teqwa çi ye? Dibê hiyel-xewfu minel-celîl, tirsa te ji Xwedê Teala, wel-emelu bit-tenzîl, Karbûna emela bi Quranê, we-rida bil-qelîl, tiştê ku Xwedê Teala qismet kiriye hindik be, bi razî be bi qedaa Xwedê Teala, razî be bi wî nesîbê ku Xwedê Teala ji te re kiriye. Wel-îsti'dadu li-yewmir-rehîl, tu haziriya xwe bike ji wê sefera ku tê berê te lê ye roja qiyametê, îro roj tu însanekî di seferê de li vê dinya ha, haziriya xwe bike ji vê sefera ha re. Hezretê Umer ji sehabîkê pirs kiriye, gotiye teqwa çi ye? Gotiye, Ema ra'eyte terîqen zate eşwak, te rêkekî ku stirî tê de hebin te nedîtiye? Got, Belê. Got, Wextê ku tu di rêke stirî de hebin tê çi bikê? Got, Uşemmir. Got, Ez ê cilkê xwe hildim, ji bo xatirê ev stiriyê hane li cilê min nekevin û ez ê meyzekim devera ku stirî nebin ez ê lingê xwe piyê xwe deynim ez ê meşa xwe temam bikim. Got, Hiye kezalik en tebteide emma an meharimillah fela teqa fîha fezake teqwa. Gotiye, Ew e teqwa. Teqwa ew e ku tê cilê xwe biçikênê, ti di lingê xwe, piyê xwe nedeynê wan cihê ku stirî tê de hene. Stirî çi ye di vir de? Stirîn ew tiştê ku Xwedê Teala jê nerazî ne. Ew tiştê ku Xwedê Teala aciz dikin. Ew muherremat, ew tiştê ku Xwedê Teala xedeba wî dadixin, ew stirî ne. Ti hay ji xwe hebe ti pê li wan stiriya neke. Hinganê bizanibe ti gihayî merhela teqwayê. Îmamekî dî, yek ji ulemayê me, sadatê me salihîn dibêje, dibê Et-teqwa hiye ella yerake Allahu heythu nehak we ella yeftaqideke heythu emerek. Dibê teqwa çi ye? Yanî teqwa ew e ku Xwedê Teala di li wê devera ku men'a te jê kiriye te li wir nebînê û ew devera ku Xwedê Teala emrê te pê kiriye te li wir jî neb yanî tu tu li wir bê tu li wir nebînê çênabê. Yanî tu men'a xwe ji devera ku Xwedê Teala men'a te jê kiriye û ew devera ku Xwedê Teala emrê te kiriye tu li wê dirê bêjî. Îzen. Qistê ewil, perê ewil got bide ji bo xatirê temîn û sîgorta li ser zarokê xwe, ser dê û bava ye. Ev wacîbê ha ne ku karibin her li banqa Quranê vî wacîbê xwe bikin va perê ha bidin. Ev perê ha çi ne ya ewil? Felyettekullaha rabbehum. Qistê ewil bidin ku teqwa Xwedê Teala bi wa re çêbê. Xewfa Xwedê Teala çêbibê bi wa re. Nabeyna we û heramiyê. Hacizek çêbibê. Mîna perdekê çêbê xwe dûrî heramiyê bikin. Xwe ji heramiyê biparêzin. Qistê di dua ya Xwedayê me, Welyeqûlû qewlen sedîda. Gotinekî baş bêjin. Men'a zimanê xwe ji xirabiyê bikin. Ew axiftinê pîs, ew axiftinê ne baş, ew axiftinê ku dilê xelkê dişkênin, ew axiftina ku dilê xelkê birîn dikin, tu men'a xwe jê bike. Ew axiftinê ku Xwedê Teala jê aciz e, tu xwe xedeba Xwedê Teala jê tênê, men'a xwe ji wê axiftinê bike. Ji ber vê yekê Xwedê Teala ji Qur'ana xwe pîroz dibêjî, dibêjê pêxemberê xwe, Wequl li'ibadî yeqûlû letî hiye ehsen, bêje îbadê min ber axiftina baş bêjin. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, La yesteqîmu îmanu ebdin heta yesteqîme qelbeh, we la yesteqîmu qelbuh heta yesteqîme lîsaneh. Dibe îmana însan timam nabe heta ku dilê wî rast nebe û dilê wî na rast nabe heta ku zimanê wî jî rast nebe. Wextê ku zimanê te rast bibû dilê te dilê te jî rast dibe. Hinganê îmana te jî rast dibe. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhîsselatu weselam gelkî herîs bû ku însan hej zimanê xwe hebe. Ev zimanê ku gelek însana têşênê, ev zimanê ku gelek însana birîn dike, gelek dila bi kul dike, însan hej vî zimanê xwe hebe ku gotina baş tê terkevê. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyekul xeyran ew liyesmut, ew kesê ku behweriya wî bi Xwedê û roja qiyametê tê yan ber axiftinekî baş bêje yan ber neaxivê. Ber dibe hay ji xwe hebe ku sukûtê bike. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje agirê cehnemê bêhtirîn tiştê ku însan digihênê de zimanê te ye. Hezretê Muaz sehabiyê pêxember bû, ma bû ecêmey got ya Resûlallah wehel yukebbu nnasu finnarî Bima cenethu hasaidu alsinetihim yanî însan dikeve agirê cehnemê de ku bi wî tiştê ku zimanê xwe dibêjî gotiye weyheke ya Muad wa hel yukebbu nnasu finnarî illa hasaidu alsinetihim ma tiştek mestir heye ku însan di berdê agirê cehnemê wilo yanî bi rengê ku bi serê xwe ve herê agirê cehnemê ji xêra mesela ku zimanê wî ne baş bê. Ji ber vê yekê însan gerek hej xwe hebe û bizanibe ku Xwedê Teala di melaîketê wî ferz kirine, Reqîbun we etîd, ma yelfîzu min qewlihi min qewlin îlla ledeyhi reqîbun etîd. Ne gotinekê tu nabêjî, gotinek nîne ku tu nabêjî îlla di melaîket hene, melaîketê başê, melaîketê xirabiyê, melaîketê ku muwekkel in ku qenciyê te binivîsênin, melaîketê ku muwekkel in ku xirabiyê te binivîsênin. Wextê ku tu axiftinekî baş bêjî, wextê ku tu axiftinekî dirist bêjî, Melaîketê başî ser dinivîsên. Lê ew axiftina ku dilê xelkê birîn dike, ew axiftina ku ti dilê pîreka xwe birîn dike, ew axiftina ku dilê zarokê xwe, cîranê xwe, malbata xwe, miletê xwe ku ti pê têşênê, pê birîn dike, melaîketê dî dinivîsên ê ku xirabiyê te dinivîsên. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotiye sîfetê musulmana kî ne? El-muslimu men selime el-muslimune min lisanihi we yedih. Dibe ê musulman çi kes e? Dibe ê musulman ew ê ku musulman jê ji zimanê wî ji destê wî Parastî bin. Însanê musulman wextê ku te'dêl xelkê bike di riya destê xwe de zimanê xwe de ev da ne musulman e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, El-muslimu men selime el-muslimune min lisanihi we yedih. Ji ber vê yekê însan gerek haş xwe hebe. Ev in di teqsît in, di perê ku dikaribê bidê ji bo xatirê ku tu sîgorta yan temîna li ser zarokê xwe bikî. Û ev axiftin wextê ku ez ji te re dibêjim jî bizanibe ne ku hema ez cem xwe dibêjim. Ev na berî niha çêbûwa û berî we kesên hebûn teqsît çûne cem çûne cem Quranê ser zarokê xwe temîn kirin, ser zarokê xwe sîgorta kirin. Qey hûn Sûretel Kehf naxwênin? Wextê ku Hezretê Mûsa bi Hezretê Xedir re wextê ku diçine gundekî. Li gundekî dawa xwarinê dikin. Ehlê gund xwarinê nadine we. Hezretê Mûsa û Hezretê Xedir wextê ku derdikevin çav dîwarekî dikin diketî. Ê hinek zarokê biçûk e. Çin wî dîwarî ji wan radikin. Hezretê Mûsa aciz dibe. Dibe ya Xidir, ev gundiyê hane xwarin nedane me bixwînin. Tu çawa dîwarê wan belaş çêdikî? Dîwarê wan em ê pera biçêkin, em xwarin ji xwe re bikirin. Gotiye, piştî ku qiset xilas bû, qiset dûvdirêjî heve hûn tev dizanin qiseta Hezretê Mûsa bi Hezretê Xidir re, jê re gotiye, Wa emmel gulam wa emmel cîdaru fekana li gulameynî yetîmeynî fil medîne. Ew dîwarê ku me rakir ji du zarokên biçûkî sêwî bûn li wî bajarî. Wa kane tehtuhu kenzun lehuma û di bin wî dîwarî de kenzekî wa hebû, xezînekî wa yê zêra hebû, veşartî bû. Wa kane ebuhuma saliha bavê wana qistê xwe dabû, temîn ser zarokê xwe kiribû, bavê wan mirovekî baş bû. Wa kane ebuhuma saliha fe arade rabbuke en yebluga eşuddehuma we yestexrica kenzehuma rahmeten min rabbik. Xwedê xwest ku wefa bibe vî însanê salih re ku ev zarokê ha mezin bibin, vegerine vî malê xwe derxin û quweta ew bi wan re çêbê. Meyzekin berî we kesin hebûn temîn û sigorta li ser zarokê xwe kirin, ji ber vê yekê însanê musulman îstixlala vê heyva Remezanê bike, ku tewbe bike, berê xwe bide Xwedê Teala, berê xwe bide benqa Quranê ku karibe li ser zarokê xwe temîn û sigorta bike. Heta siba û bimêne di xêr û xweşiyê de.